Evrûke rojeke gelek xweş û taybet e. Evrûke neviyê Ayşe li virê amade ne. Wefayeke mezin e ku bo me kiç û jin û afret e ku em bizanîn bihaya xwe di Îslamê de. Kiçên Kurd nav ayînê pîrozê Îslamê de li rêz û bihayê xwe digerin. أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد. Ji dil jî ev e paldarekî gelek gelek gelekî bihêz e. Her wekî misayterekî ser mirov yanî dibêjte mirovî îlla bixîne. Ji ber hindê dê pitir xînî û dê pitir zanî jî. Ku min beşdarî kir çunkî min zanî ku ew pêzaniyê min wergirtîn têra hindê nakin ku ez ya piştrast bim ku ji pêzaniyê xwe dînê xwe de. Min hindek tişt di van fermûda da zanîn ji dil jî min nezanî ku hind giring in an jî guneha wan hinda mezin an bo afiretê demê diket an zelam. Ji ber hindê min zanî ya pêdivî ye ez beşdar bim da ku zanîna xwe pêş ve bibim. Ji bilî temenên cuda xwedan pêtiviyên taybet jî beşdarî projê bihayê fermûdê bûyne. Dilvîn Ednan kiçeke ku di zikmak de Xwedê kerem gel kiriye û ew bi qedera xwe ya razî ye. Bi germ û gurî ve hatiye ezmûnê û hîviya wê ye bi rêya vî projeyê biçîte geşteka umrê. Xwedê re giriya min a ji hemiya pitir e. Destpêkê ez pisyar dikim ez bijimê karek ya çawa ye? Aya bo xwedan pêdiviyê taybet ya rast e ez ê şêm beşdar bim an ne? Êkem pisyara min ji wan kes e ew ê ez dê beşdar bim ez navê xwe li tev tomar dikim ev e pisyara min. Tenê rêk e. Ne bar bike min ebed ji ber xeletî nebûye. Min bi xwe biryara dayî. Min a gotî her peyveka min xwendî bi xêra wî bit ew ê vê rabî û bo me berîka nedanay û bi xêra deyk û babê me bit gehte serha ebed min ji ber xeletî nebûye. Bêguman taybet jî emra înşallah. أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد. Em jî wekî her kesekî me mafê heye em beşdar bîn û em bixînîn û em bizanîn. Ew pê zanît ez dizanim min divêt bigihîn me hindeka û min divêt ez bo wan kesê şitî xwe yê xwedan pêdiviyê te an em bêjîn xwedan şiyanê taybet bila wêrekiyê bidine xwe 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 bi derê xin nemîn netxanî ve bêjit a ne eştî ya ne em jî wekî her kesekî me mafê heye. Ne ez nabînim neşên belku ew tirsin xwe bi derê xin. Bila xwe bi derê xin, bila zanîna xwe pitir lê bikin, bila netirsin ebed. Sereray pekeftina wê Dilvîn nimûneya kiçên serkeftî ye. Ji bilî ku qutabiya zankoyê ye û destê nivîsînê jî heye, layekî hewla fêrbûna zimanê îngilîziyê dide û layekê dîtir jî mijîlî fêrbûna fermûdên pêxemberî û rewşenbîriya îslamî ye. Amed Birîfkanî. Kenalê Asmaniyê Peyam Duhok.